دشر نابرا امریکا و ایران دا دوی کرد چه بکه لگورا باوریا من تشتا که من جدیرو که سیاست جوی شر و جنگی هانه فهم کری در ری پیشا کردایا ریا یکم لسر تقدیرا کو ملت ایران راون سر پیا ملت فارس آذری یعنی ملت نوا ایرانی بخواه لدیجی رجما ایران راون سر پیا ایدی رژیم بکوه اف تشتا هانه جبو کرداش تشکر روایه و کرد به ملت خواه ولات خواه شهر و باجار خواه محافظه بکن ملت خواه محافظه بکن به پاریزه اف تشتا که نورماله کرد لسر حساب تو کسی نه لسر حساب خواه نتیجه ایریش امریکا و اسرائیل که رژیم ایران دولت ایران رژیم روحیه هر آلیه کی جیه کی گرد کرد جی خواه بگره اما تشتی که روای تشکی نورماله لدوی کرد اویا جاره کی ویا نکه اما ایا کرد ویا بکه ده تاریخ دا ده دیروک دا دوه شاشی و غالطی کی پرمزن her wisa divi xıyanet li milletê Kurd dike. Divê Kurd tüccarî bi bendê Netanyahu û em bibêjin Trump danekeve bîrê. Dema te bi kapê Netanyahu ê Trump girt û daket bîrê ew ê bend qut bike tu bîrê da bimîne. Dema merû li tarîxa Amerîka mêze dike a derheqê milletê Kurd da sala 1975 peymana Cezayirê her wisa em bibêjin sala 2017 em bi referanduma Kurdistanê mesela qesedê û Rojava tu lê mêze bikin tu carî divê Kurd bi gotina Amerîka bawer nebe. Lewra Amerîka dixwaze Kurda di agirî İsraîl da bişewtîne. Ev şerrê hanîne ne şerrê Kurdayê. Ev şerra ne şerrê em bê milletê Îranê ye. Ev şerra ne şerrê Müslümanayê ye. Ev şerra şerrê mana İsraîl'e, emn û istiqrara İsraîl'e divê temamê rojhilata navîn têke kole û bendeyê çi İsraîl ku İsraîl dewleteka mezin va bike. Ji ber ya eğer grubekî Kurda li ser teqdîre ku tiştê ku tê gotinê ku em bê hinek em bê istihbarata Amerîka hinekî Kurdê İranê perwerde kir û silah daye ji bo ku berdê İranê ku İranê birixîne ev tişta eger rast be o Kurd jî viya bike ev şaşî û xeletikî dîrokî ye ev xıyaneteka li milletê Kurd de lewra tu carî Kurd tenê nikarî İranê birixîne İran dewleteka mezin di rojhilata navîn da sivê Netanyahu Trump tere em û milletê Ecem İran Türkiye em rû bi rû dimînin. Divê ev firsetên wiha ket destê Mustafa Berzanî Mustafa Berzanî got ez ji bo xatirê serkeftinekî piçûk 105 milyon Erebî nakim dijminê Kurda sivê xelran nave ne ser tirba mijmira naletê naxwîne. Ji ber vîya em bibêjin li ser teqdîra ku Kurdên İranê sîlah girtibe wisa kiribe ev ji bo Kurda felaketekî mezin e. Ji ber vîya em bivê Îrak Şiîyê Iraqê ew jî dike êrişî Kurda bike êrişî başûrê Kurdistanê bike ji xwe li ser tehtika ye gava tu çek û sîlah ji Amerîka bigire ji bo xatirê emn û istiqrara İsraîl tu şerê Îranê bike Şiîyê Iraqê şerê te dike dikare hebûna başûrê Kurdistanê têke xatirê. Mîro li Cizîrê gudarî kir bi qasê ku El Cizîre televizyona wî ragîhanerê wî yani em bivê muhabirê wî ye Hewlêrê Erbilê got Mesûd Berzanî gotî tevê Nêçîrvan Berzanî gotî em nahêlin tu kesekî ji welatê me ji Herêma Kurdistanê êrişê cîranê me bike em naxwazin Herêma Kurdistanê bibe qada meydana şer û em naxwazin şerê kesî bin ser xwe. Ev siyaseteka hekîmane ye rast durist divê Kurd divir da bêalî bimîne. Ji bo xatirê istiqrara İsraîl ji bo xatirê emn û istiqrara İsraîl divê pêşeroja milletê Kurd ji bo xatirê serkefteneka biçûk navê xeterê. Bi gorê baweriya min jî siyaseta başûrê Kurdistanê taybetî AKDP gelekî birêk û pêk hûn goy xwe nedin van kesê
hani kesi siyasi ve siyonist sever hemen li sosyal medya civaki video çirka halına dıdıkwa ha megırto ha hem digirin vana b'mejû b'hişmendiya siyonizme difikirin o tüccarı de mejû hişmendiya vana da menfiata o berjevendi milleti kurtune devit tu keseki mafi tune peşa roja milleti kurtekin hatırı nekin mine sala 1988 ku yene ki da peşa pazdarı İran anikarna Halepçe o Saddam ji kimya avet deserma de esli khoda Saddam ku Saddam kimya avet Halepçe yene ki partiye Niştimani Kurdistan a Celal Talabani da peşa askeri bir İran'ı anikarna Halepçe ku me Halepçe rızgar kir silah ji çeveji bivêjin Saddam jî kimya avet İranê ji dengê xwe nekir. Ji ber vê hûn bala xwe nedin van kesê bê sosyal medya civakî halana didixwe ha me girt û hem digir û ha Kurdisan rizgar bû vana ebeden di mejûyê wan da em bivêjin dîroka milletê Kurd, tarîxa milletê Kurd, dînê milletê Kurd bi hişmendiya milletê Kurd tune bi malumat û bi informasyonê siyonîzmê mezin bûne û ji xwe re çend kesa vê sosyal medya civakî zêde bikin kes destpêkê bide wana ku em bivê şopînerê wan zêde bibe em ê pêşa roja milletê Kurd dikin xeterê. Ha ji vîya hebin biya min ku tişta ku mifhem kirî divê Kurd bi bendê evê serlazût evê mejnûnê dînê Amerika da nekevin xuyî ama gva İran perçe bû helbet cê Kurda jî hey Kurd welatê xwe îdare dike cavê Kurda ax û mal û milkê tu kesekî da tune tivî tenê welatê xwe îdare dike.